Dîsa ji sûretê Rûm ayet 38. Rabbê alemê wiha emr û ferman dike. Dibê faatî zel qurba heqqehu. Dibê êgo aqrebayê û xweyî û pismamê te bê dibê heqqê wî bidiyê de. Faatî zel qurba heqqehu. Vanê nêzîgê te, xweyê te, pismamê te, aqrebayê te, mirhovê te heqqê wana bide wa. Wel miskîn û heqqê miskîna jî, heqqê feqîra jî bide wa. Webne sebîl û rêwengî ê ku di rê de maye heqê wî jî bidiyê de. Zalike xeyrun lillezîne yuridune wecellahi Ev êya qençtir e ji wan kesê ku riza Xwedê dixwazin. Heke bira tu razîbûna Xwedê dixwazê, tu dixwazê ku Xweda ji te razî bibe, ê naxwe heqê aqrebaya, heqê miskîna, heqê rêwengiya, heqê vana bide wana. Ve ulaike humul muflihun, a êdkar û qezenc û xilasiyê de jî a ev in.